Gundê Altînwêran yan jî Îtwêran. Gundek ji gundê herêma Kobanê yê Qeracê Kêtikan e. Derdora 27 kîlometran li başûrê Kobanê dikeve û 8 kîlometran li bakurî riya giştî ya Heleb û Hesicê. Ev neştecê vî gundî ji êla Mûsikan nêviyên Etê Mûsikê birayê mezin yê her du egîtên bi nav û deng li deşta Sirûcê Hem û Ker'ê Mûsikê yên ku derdora 20 salan şer bi dewleta Osmanliya re kirin ji sala 1824an hetanî 1845an. Gor dokumentê dewleta Osmanlî ku dîroknas Muhsin Seyda li ser malpera El-Medarat nivîsandî dibêje wa her du birayan şer bi dewleta Osmanlî re kir di navberî 1838 heta 1845 û piştî wê jî şerê wan bi dawî bû. Hemê Mûsikê di şer de hate kuştin û birayê wî Ker dîl hate girtin û dawê fermanek bi mafê wî dan li bajarê Helebê hate lidarxistin. Di vî gundî de derdora 300 kes jîna xwe derbas dike. Sînorê vî gundî li halê Rojava gundê Bîreşê ye, li halê Bakur gundê Kûfiyê ye, li halê Başûr Pîrek e û li Rojhilat jî Zinarê Esêf e, gundê Zinarê Esaf. Di vî gundî de dibîstana seretayî û ya navîn heye. Ji wa dibîstanê pir kesan çû zanîngeh xwend û ji gundê derdorê jî xelkê dihat li wir dixwend ji ber ku dibîstana herî kevin di wa gundan û gundê derdorê de bû. Li derdora gund çend şûnwar hene û bi taybet li hêla Kaşê Topal ya Çiyayê Topal li başûrî wî gundî dikeve û ciyak li wir heye dibên ciyakî pîroz e pir kes diharin serdana wê derkê dikin. Di sala 1998an de dewleta Be's, rejîma Be's xwest navê gund biguhêrê bike gundê El-Qeys. Di 2014an de ku wexta êrîşa Daişa terorîst hate ser bajarê Kobanê, 13 kes ji vî gundî hatine girtin, dîl hatine girtin, ji wana tava kêlîkê şeş kes çarenûsa wan nediyar e. Gundê Îtwêran yan Altûnwêran hetanî piştî ku Fransa ji Sûriyê xwe vekişand li ser nexşên wî welatî navê xwe Altûnwêran bû û ta niha jî hinek nexşê wa demê hene li ser tên nivîsandin gundê Altûnwêran.